گوندê Qasimiye li Kobanê. Li Rojavayê Kobanê dikeve nêzî 35 kîlometr. Ev gundê Qasimiye ji xwe ew gundê berçemê Ferat e. Nêzî 405 malî tê de dijîn. Ji wan nêzî 405 û bêtir malên Kurdî ne, malê din yên Ereb in. Ev Ereb koka xwe ne ji gund in, ew cotkarî bûn li cem gunda, ji cem wan axawatê Kurda li gund û pişt re li gund bicî bûn. Gund bi giştî nêzî 3000 kes tê de hene. Jiyana wan li ser çandiniyê yê û xwedîkirina dewarayê hin dara jî lê diçînin darên mînadarên sêva û hinara ji ber ku gundekî avî, pir av lê heye. Pir xwediyê bawernama jî lê hene, mîna mamostan, parêzeran û bijîşkin ew jî lê hene, xwendevan jî lê pir in. Gundekî kevnar e û pir entîke lê hatine dîtin. Desthilatdarê Sûrî berê di dema Esed de ev entîkana birin û xistin entîkxana Helebê. Ev agahî gihîştin me ji hêla kurê gund Birêz Zindan Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.